Zor spas. Piştî ew rûdan û ew karîsaya ewel Şingalê peyda bûy, xelkê me li mentiqa Barzan, kesûkarêt Enfala tesîreka mezin ser wa çêbû. Çunke di berê de ev wez'e ser wa hat bû. Li ber hindê her destpêka hadîsê de her kurekî li wêrê, her ew ew kesê li Enfalê qutar bû yan ew ew kesê destê wê tifengê bigirîtin, îro tifenga dest da li Çiyayê Şingalê li hemû wan mehwera de xelkekê me yekê de beşdar e dîfaê li xelkê me li Rojava li kes û karê xelkê Şingalê diketin. Îro tîmek me li ser rixbetek nik dayikê Enfala hebû. Îro tîmek pêk hat ku li kes û karê Enfala bûn. Li wa dayika bûn ew ê li sala 1983 kes û karê xwe hemî li dest da. Rexbetek cem hebû ku ew bên nizîk ve xelkê me bibînin. Li ber hindê ew bi tenê di mal de mabûn wa dibiya û ew jî xizmetekê bidin, xizmeteka wê xelkê bikin û bên xema xwe digel xemê we havbeş kin. Li ber hindê ew kelûpelê digel xwe wînay zêdetir terkîza we li ser kelûpelê zaroka bû. Cilûberek bûn, landik bûn, şîr bû û tîmeka diktora bû ku birayê me xelkên me li Rojavayê Kurdistanê de xwebexş hatibûn mişareke kir û tîmeka helaqa bû li kempa Domîz mecmua helaqek bû ew jî xwebexş hatibûn spasî ve ew jî tê de beşdar bûn û ev bernameya Em tesewir dikin dê berdewam bîtin heta heme ew ciha bigirî teve ew ê penaber û xelkê me ew ê lê qewimî ku.